Komkujiya Zîndana Hesekê ya Navendî di derheqê girtiyan de yek ji zincîra komkujiyan e ku rejîma Esed wek komkujiya Sînema Amûdê bi armanc û plan pê re bûye û ta niha hûrguliyên wê komkujiyê ne zelal in û nehatine eşkerekirin û tawanbar nehatine dadgehkirin. Di 24 ê meha Adarê sala 1993an de bi dehan ji girtiyên Kurd û Ereb di zîndana taxa Xiwêran ya Hesekê yê Rojavayê Kurdistanê bi destê tawanbaran şehîd bûn piştî ku rejîmê agir bi zîndanê xist û bi dehan girtî bûne qurbaniya wê agirê û şehîd bûn, her wiha bi dehan birîndar bûn. Zîndana Hesekê di serdemê yekîtiya her du rejîmên Sûriyê û Misrê de hate avakirin ku derdora 200 kesî vedihewîne, lê rejîma Esed hejmarek pir ji girtiyan dixiste wê zîndanê de ku ew size li cem rejîma Esed navdar e û ew yek corek ji corên eşkenceyê ye da ku girtî nikaribin bi serbestî liv û tevgerê bikin û bi azadî heneseyê xwe bikişînin û herdem derûniya wan şikandî be. Beriya ku rejîma Esed agirê bi zîndanê xîne, girtî di rewşeke xerab de dijiyan, ji ber gandalî navbera nobedar û zebaniyan de herwiha rêveberiya zîndanê de belav bûbû ku di heman zîndana taxa Xewêran ya Hesekê de rejîm girtiyên siyasî tevlî girtiyên ku bi tawanên dijî û desteserkirinê û madeyên hişbir kiribûn da ku rewşek ji tevliheviyê dirust bike û pirsgirêk di navbera girtiyan de çêbibin. Li gor kesên ku ji komkujiyê rêzgar bûne dibêjin ku agirê ku derdora demijmêr şeşê êvarê di 24 ê meha Adarê de di odeya duduyan de yan wek ku bi erebî dibêjin mehceh ketibû, ji ber planekê navbera rêveberiya zîndanê û tawanbarên madeyên hişber hate rûdan û agir hate vêxistin. Heman dêdevan dibêjin ku beriya ku komkujî were pêkanîn, rêveberiya zîndanê madeya gazê li ser girtiyan belav kir, bi bahaneya ku gaz dê were birîn û êdî namîne û tibabek mezin li ser girtiyan belav kir ku dema agir vê ketiye ew gaz bû sedemek ku agir gurtir bibe û bi lez û zû vêkeve. Tevî ku girtiyan bi dengekî bilind bang dikirin, lê zebanî û nobedar û rêveberiya zîndanê razî nebûn deriyê zîndanê vekin da ku girtî karibin xwe rêzgar bikin. Heman dîdevan û şahidhal serbar dikin ku hêdî hêdî agir gur bû û êdî nema kontrol li ser agirê odeya du dibû. Piştre girtiyek bi navê Qehreman Elî ku yek ji girtiyên odeya sê ye bi darê zorê kilîd ji nobedar bir û deriyê odeya du vekir. Piştre girtiyan karîbûn xwe rêzgar bikin lê ji ber dirêjbûna odeyê ku 30 metre û gurbûna agir hişt ku 61 ji girtiyan şehîd bibin û bi dehan ji girtiyan ji ber du di wê demê de birîndar bûn. Li gor jêderên ragihandinê ku piştî ew komkujî hate pêkanîn, yekser rejîma Esed çar bi tometa vêxistina agir li dar ve kir ku ew yek ji bo hûrgulî û sedemên rasteqîne veşêre û wê doseyê bigire. Tevî derbasbûna bi deh salan li ser komkujiyê re, lê siyasetmedar û çalakvan û rêxistinên mafê mirovan herwiha dîdavanên ku ji wê komkujiyê rêzgar bûne, tometên wê komkujiyê arasteyê rejîma Esed dikin û ta niha tawanbar nehatine sizadan û dadgeh kirin û ew komkujî dibe yek ji rojên meha Adarê ya xemgîn. Bi tenê Kurd û dayikên şehîdan bi êş û xemên pir mezin wê rojê tînin bîra xwe û herdem çavên wan li dadgehkirina kujeran û tawanbaran e.